Mirneşîna Erdelan Kok û Regeza Erdelaniyan Avaker û damezrînerê Mirneşîna Erdelan ji navê bavê mezin Bawê Erdelan sala 1969 1210 zayînê wergirtiye. Ji bo naskirina vê kesayetê du nerînên cihê hene. Bi dîtina Şerefxaneyê Bedlîsî Awkurê Ehmedê Merwan e avakerê hikûmeta Merwanî ya Kurdî ye. Ji bajarê Amedê koçî nava eşîreta goran kiriye û bûye Mîrê Erdelan. Rojelatnasê İngilîzî Claudio Gemrek dibêje ku malbata Erdelaniyan bi koka xwe ve goranîne û şaxek ji koma mamûyê ne. Dîroknasê Kurd Mihemed Emîn Zekî vê nerînê pesend dike û dibêje ku Erdelan bi harîkariya hoza goran kariya serweriya tevaya eşîretan bike. Mirneşîna Erdelan navê xwe ji bawê Erdelan girtiye û li ser qadeke berfireh hatiye avakirin bi dirêjahiya navbera Esfahan ta bi Kerkûkê vegirtiye. Ji ber vê çendê jî diyar e ku peyva babayî an jî bawayî paşnavekî giyanî ye di nav bawermendên evrayên kakayiyan de. Tewfîq Wehbî jî dibêje ku mîrekên Mirneşîna baban bi xwe jî kakayî bûn. Nerîna Kemal Mezher vê yekê destek dike ku mîrekên Mirneşîna Erdelan Kurdin û ji bawermendê ola kakayî ne. Bawermendên yasanî kakayî û ehlî heq bi xwe ji yek ol û baweriyê ne û li ser çar qatan ola wan dabeşe. Pîr, bawe, mam û amî û xelkên Erdelan bi zaravê goranî xeber didan têgotin ku Erdelanî bi xwe jî ji kok û Regeza Eyyûbin kalkê Salaheddîn Yûsifê Eyyûbî ne. Bi qasî 62 mîrekan navê wan li dû hev serweriya Mirneşîna Erdelan kirine. Ji bawê Erdelan di sala 1969 zayînê de dest pê dike û bi navê Golam Şah Xan di sala 1869 zayînê de bi dawî dibin. Mirneşîna Erdelan Welatê Kurdan di dirêjahiya dîrokê de bi navên cûr bi cûr hatine naskirin. Emperator, dewlet, sultan, desthilatdar, hukûmdarî û bi navê malbat û hozan hatiye naskirin. Navê Kurdistan jî di serdemên Selcuqiyan de sala 1946 zayînê wekî xaka milletê Kurd hatiye navkirin. Her wisa jî bi çiyayê Kurdan Qiralê Çiyan ji hêla gerokê Misilman Ehmed Kurê Yehya ve ew bi nav kiriye. Mirneşîna Erdelan di mêjoya gelê Kurd de bihêztirîn mîrneşîn e di nava mîrekên Kurdan de. Temenê wê bi qasî 700 salî ajotiye û di navbera salên 1969 û 1869 zayînê dirêj kiriye. Lêmîr Şerefxaneyê Bedlîsî avakirina dewleta Erdelan divegerîne ber bi serdemên Sasaniyan ango dewleta Erdelan ji beriya derketin û naskirina ola İslamî hatiye avakirin. Damezrênerê Mirneşîna Erdelan Baba Erdelan li Şarezor Mirneşîna ra gihand û keleha zilim ava kir. Hemû hoz û eşîretên Şarezor tevlî xwe kir û heta li herema Horaman û çemê zapa mezin ve vekêşa. Pêwendiyên bi heremê re her demî dewlet û hikûmdariya Kurdan wekî dewleta Hesnewî, Loristan, Erdelan û Hekarî ketine persengên êrişên Selcuqî, Meğûl û Teteran.
هەروەسا ژی li dijî hozên ala Koyunlê û Qera Koyunlî bi şerên dijwar ew rawestandine. Ji ber vê çendê jî diyar e ku di serdemên belavbûn û hatina ola Îslamî ber bi devera Rojhilatê ve gelê Kurd bi giştî li kêleka erebên misilmanan rawestane û xizmeteke mezin ji bo ola nû kirine. Di gelek qonaxan de ji bo parastina erebên misilman û parastina serweriya mîrneşînên xwe ew ketine ber singa Bûyehî û Sasaniyan de û têk birine. Ji encamê şerê di navbera Sefewî Osmaniyan de herêm bi tevahî di nava bêaramiyê de jiyan dikir û metirsiya hilweşandina desthilatdariya xilafeta Osmaniyan jî diket ber tehlûkê. Bi vê boneyê Wîlya Çelebî û Fon Hamer dibêjin ku Kurdistan bû zol û parçe. Herêm jî li ser sincakan dabeş bû û serwerî bi navê Mîrê Mîrekan ve hate radestkirin. Her dem milletê Kurd ketiye ber pêla êrîş û talankariyê ji bal hemû desthilatdarê heremê ve nemaze di serdemên Osmanî û Sefewiyan de. Welatê wî veguheriye qada ceng û şeran. Şoreşên Kurdî li hember her du împaratoriyan derketine. Nola şoreşa Çampolat sala 1601 li dijî Osmaniyan û şoreşên Biradost Mukrî di sala 1610 de. Her wisa jî şoreşa Behdîna, Babaniya û Bedirxanê Botanî. Tişta balkêş ew e ku rewşa mîrneşînên Kurdan dibin desthilatdariya Osmaniyan de ji beriya fermana têkbirina wan derkeve heta radeyeke serbixwe bû lê piştî fermana Osmaniyan ya têkbirina mîrneşînên Kurd nerazîbûn û dijberî derket û şoreşên Mîna Zaza sala 1820, Hekarî sala 1829, Rewan Doz sala 1839, Şerefxanê Bedlîsî sala 1847 li hember Osmaniyan vêketin. Ji ber vê çendê mîrekên Kurda ji neçarî xwe dispartin Farisiyan yan Osmaniyan. Ev bû sedemek bingehîn guherîkirina mîrekên Kurd sînorê di navbera Osmanî û Farisiyan de were dabeşkirin û Kurdistan di peymana Erzerûma duyem de di navbera her du împaratoriyan de were parvekirin û bû egera morkirina peymana Lozan a İngilîzî de. Hoza sereke li devera Ardalan goran bû. Eşîretên Mîna Zengene, Cafe û Hemawendê li tevaya şarezor tunebûn. Her wisa jî malbatên Mîna Şêxan û Talbanî wekî malbat dihatin neyasîne û hîna bêbêjin bûn. Mîrneşîna Ardalan hemû hoza goran li şarezor û hawraman vegirtibû. Ta wekî niha jî mezargehê gora Sansîhak li gundê Şêxan e yê bixwe Şah Estiyagê qiralê Mîdya bixwe. Her wisa jî gelek mezargeh û merqedên Babanî û Erdelaniyên Kakayî li Kurdistanê belavin. Mîna Dawudê li Qesra Şêrîn, bawê Mehmê li Xaneqîn, Şêx bawê li Celewla Kelar, Baba Gurgur li Kerkûk, bawê Şaswar li Kifrî, bawê Nûr li Germiyan, bawê Dawud li Daqûq û herwiha. Berfirehiya xaka Ardalan. Sazbûna mîrneşîna Ardalan li şarezor hatiye damezrandin û piştî kêmekê paytexta xwe veguheriye ber bi bajarê Sinê ve. Erdnîgariya hikûmdariya mîrneşîna Ardalan heremên li Hemedan, Hewraman, Esfahan, Erbîl, Rewandûz, Kerkûk, Musil, Kirmaşan, Duhok, Kifrî, Xanqîn heta Mendelî xistiye bin destê xwe. Her wiha jî Erdalaniyan karî mîrneşîna Amediyê bi dest xwe vebîne. Mîrneşîna Ardalan sînorê berfirahiya xwe ragihand. Ji encama valahiya siyasî hem li Îranê û hem li Iraqê û mijûlbûna Osmaniyan bi şerên li hember Ewropa û Belqanê ve. Ji ber vê çendê mîrneşîna Ardalan ber bi başûr û Rojhilat ve berfireh bû û serxwebûna dewleta Ardalan ragihand. Rojhilat nas longirêk amaje pê dide ku mîrneşîna Ardalan baştirîn mîrneşîn bû di heremê de ji beriya dagirkerina Osmaniyan û bi xwe împaratoriyê bû. Dîsa jî Lord Gramer dibêje ku serwerên rasteqîne yên Kerkûk û deverên Tekrîtê dîsan jî Ardalanî bûn.
پشتی هاتنا مغولان و توایا ایرانی خستن بن دست خواه. بابا اردلان بلشگرین خواه و دستک جبو جنگیز خان کرن. لورا خوشبینی دنافبرا وانده چی بو و میرنشینا اردلانیان بفرمی جلای جنگیز و هاتناز کرن. جلول بک بابا اردلان باجار اربیل خسته دست خواه. د سردمê cilayriyan de Mîrê Erdelanî Xidirbeg Mîrneşîna wî lawaz bibû û deverên Bakur û Rojava ji dest çûn. Di serdemê Mamûnbeg de ew herêm careke din ji bin destê cilayriyan hate rêzgar kirin û heta bi çemê zapê vegirt. Her wisa jî deverên girêdayî Amediyê ji agirê Aldêr, Duhok û Zaxo heta çerxê çardan bi qasî 200 salan dibin deselatdariya Erdelan de ma. Sê kurê Memûn bi navê Begê Beg, Serxab Beg û Mehmûd Beg hebûn. Piştî cenga Çaldîranê, tavaya Mîrneşînên Kurd ketin bin serweriya Osmaniyan de. Çavdêrên dîrokî diyar dikin, got girêdana Memûn Begê kurê Begê Beg bi Sefawiyan re pir baş bû. Ji ber vê çendê wî sînorê berfirehiya Mîrneşîna xwe heta bi Hewremanê û Şarezor û Qaradağ berfireh kir. Ev jî bû bihaneya êrişa Hesên Başayê Osmanî di sala 1537 de ji bajarê Kerkûkê leşker rakir ku bi piraniya xwe ji şervanên Kurd bû. Mîrê Amediyê Sultan Hesên di nava wan de cih girtibû. Bi mebesta dagirkerina Mêrîwan û Sinê, leşgerê Osmaniyan tavayê heremê dorpêç kir û ji neçarî Memûn Beg xwe di qeleha Zilmê de asê kir û piştî kêmekê hêviyê berdewamiyê kêm bûn û bi xwe jî dîl hate girtin. Hinek jêder jî dibêjin Memûn Beg keleh berda û ji bo lêborînê berê xwe da Îstanbolê û xwe avête Bextê Sultan. Di encamê de ew hate zindan kirin. Di serdema goşa Temhasib li ser textê Şahîniya Îranê bû. Di sala 1567 de careke dî Serxab Beg xwe serweriya welatê xwe vegerîne. Di encamê de Qas Mîrza birayê Şah Temhasîb dîl kete destê şervanê Kurd de. Smaîl Mîrza bi hevkariya Qizilbaşan êrîş birin ser keleha Mêrîwan û Qas Mîrza rêzgar kirin. Di encama kiryarên xirab û destdirêjiya dijminan li hember navçe û xelkên heremê ve tevlî hevî û bêaramî mohra xwe li rojeva qonagê da. Diltengiya hemû nişteciyan giha waliyê Bexdê. Ev salowdan gihaştin berdestê Babil Alî, yekser fermana rakirina waliyê Bexdê Alî Başa derket û şûna wî miroveke bê sinc û nehs bi navê Mehmed Başa Beltecî hate erkdar kirin. Ji ber vê çendê wî leşgerekî pir mezin bi lezgînî berhev kir û berê xwe da Serxab Beg û têk bir. Bi vî rengî hemû dever careke dî vegoherî ber bi serweriya Osmaniyan ve û Serxab Beg bi şûnde vekişiya. Herêm bi tevahî berda û ber bi Şahê Sefawiyan ve aware bû. Lê vê rewşê pir dewam nekir û careke dî Serxab Beg vegeriya û bi alîkariya Îraniyan careke dî herêma Erdelan û Şarezor xiste bin destê xwe û dest bi nûvejenkirina Mîrneşînê kir. Him bi him wî Mîrneşîna xwe ji bin bandora Sefawiyan derxist û di encamê de serxwebûna xwe ragihand. Piştî mirina Serxab rêkberî û şer di navbera birayê wî Pisat Beg û Teymûr Xan kurê Serxab Beg de di sala 1508 zayînê de û bi alîkariya Osmaniyan Teymûr Xan bi ser ket û tevaya Mîrneşînê bi dest xwe ve anî. Sultanê Osmanî Murad navê Mîrê Mîran lê kir û tira paşatiyê pêve kir û zarokên wî kirin Mîrê Sinceqan. Têgotin got Teymûr Xan wekî mirovekî xwênrêj û talanker dihate naskirin. Wî gelek ziyan bi xelkê gihandin û ev hêla ku dijminatî di navbera wî û Emer Beg û Şahoyê Yerdî Beg Mîrê Loristanê de derkeve. Di encama şerekî de sala 1509 zayînê de hate kuştin û birayê wî Helo Xan yê meydarê Osmaniyan bû serwerê Erdelan. Mîr Helo Xan di serdemê Şah İsmaîlê Sefewî de jiyaye û bûye. Di şînorê navbera Osmanî û Sefawiyan de çar kelehên mezin Zilim, Şehrezor, Hesan Abad,
میریوان و پلنگان خستنە ناوا نەخشێ میرنەشینا ئەردەڵان. دیارە گۆسەروەریە میرنەشینێ کەتە دەستێ خانان دە و ئەحمەد خان di sala 1605 زاینê de bû hukmdar û pêwendiyê xwe bi Şah Abbasê Sefewî re baş kirin. Roj bi roj mîrneşînên Kurdî yê dibin serweriya Osmaniyan de qezenc kirin û êrîş birin ser hozên Mukriyan û keleha Rewandoz û Amediyê vegirtin. Ehmed Xan tevî artêşa Erdalaniyan bi Şah Abbas re di sala 1626 zayînê de berê xwedan Bexda û li pêşiya xwe êrîşî Kerkûkê û herêma Şarezûr kirin. Bi tevahî xiste nav mîrneşîna Erdalaniyan de û karîn bi hev re Bexda jî zeft bikin. Piraniya hoz û mîrekên Kurdan ji egera Sünnetiyê bûn alîgirê Osmaniyan û piştgirî xwestin. Sedr-ül Azam leşgerekî giran rê kir û keleha Mêrîwan vegirt. Şer di navbera artêşa Osmanî û Zêbêlxan ê Îranî de giran bû û di encamê de Osmanî bi ser ketin. Dema waliyê Bexdê Hisên Başa herêma Hemedan vegirte Elî Qelî Xan Mîrê Erdelan bêdeng ma. Bihêviya alîkariya Hisên Başa bû. Piştî şerê sala 1726 de Xanê Paşayê Babanî karî Erdelan bi dest xwe vebîne. Lê piştî Îran careke dî kete bin destê Nadir Şah de û Osmanî ji welatê xwe ajotin herêma Erdelan radestî Subhan Xan Werdî Xan kirin û hukmdariya baban ji Erdelan rakirin. Di sala 1793 zayînê de careke dî Silêman Paşayê Babanî bi fermana Kerîm Xanê Zend karî mamê xwe Selîm Başa têk bibe û sinê xiste destê xwe. Di navbera sala 1760 de û piştî Subhan Werdî Xan mîrneşîna Erdelan kete destê Xirsor Xan de. Aramiya heremê çend salan ajot lê biryara têkbirina Erdelan hate dayîn û di sala 1708 de êrîşek du alî pêk hat. Yek ji waliyê Bexdê Ehmed Başa ber bi Kirmanşah veçû û Mehmed Paşayê Babanî ber bi Sinê veçû. Artêşa Erdelaniyan têk birin lê gaziya Kerîm Xan hat û kete serpişta Mehmed Paşayê Babanî de û heta bi Kerkûkê qewitandin. Di serdemê Sefewiyan de 15 mîrekên Kurd li du hev serweriya mîrneşîna Erdelan kirine. Ji ber nerazîbûna xelkê mîrneşînê ji kiryarê Mîr Elî Qelî Xan re rêhsipî û xanedanên Kurd gaziya xwe gihandin Xanê Paşê Mîrê mîrneşîna baban ya bi ser başatiya Bexdê û Osmaniyan ve ji bo têkbirina serweriya Mîr Elî Qelî. Di encamê de leşgerê Babaniyan bi sanahî ew derbasî Sinê bûn. Heta sala 1719 ê zayînê hukmdariya Erdelaniyan dibin destê wan de ma. Ji sala 1806 ve Amanullah Xan serweriya Erdelan ji bavê xwe Xisro Xan girt û li şûna wî jî kurê wî Xisro Xan guhdan bi pêşkeftina mîrneşînê kir. Nemaze duwarê zanyarî avdankirin û wêjevaniyê de. Helbestvana bi navû deng hevjîna wî Mahşeref Xanin bû, xwedanê navekî mezin û berz duwarê edebiyatê de. Bi dirêjahiya şer heta cenga Çaldîranê Erdelanî nebûn beşek ji nakokî û dijminahiya navbera Osmanî û Sefewiyan de. Biryara xweradestî tu hêzan nekirin heta bi dawî hatina pevçûnan. Ji ber vê çendê em dikarin pêvajoya wê qonaxê di sê pêngavan de bidin naskirin. Pêngava girêdana bi Osmaniyan re. Vê qonaxê piştî dagirkerina wîlayeta Musil û Diyarbekir li sala 1515 ê zayînê de jilayê Osmaniyan ve û herikîna artêşa Osmaniyan bi serpereştiya Sultan Silêmanê Qanûnî li hember Şah Temhasîbê Sefewî ve. Pêngava pêldariya biguman. Nemaze dema tirsa Erdelaniyan ji pêla vegirtina Osmaniyan ji kêlek dever û heremên Kurdistanê re. Ji hêladin ve jî Sefewiyan nermbûnekê jilayê Şah Temhasîb derbarê Erdelaniyan de bi pêş ket.
نمازه پشتی لدج درکتنا اردلانیان لهمبر بریارین عثمانیان جبورا دستکرنا چند کسایتین مخالف عثمانیان. دوی ناوبری ده پیوستی بناسکرنا پیمانا آماسیا سالا 1536 زاین ده یا دناوبرا عثمانی و صفویان ده و باندوراوی لسر میرنشینا اردلان یا گو میرنشینا اردلان کره دو پارچه. بشه یکم جنافچین هورامان میریوان بانه و سقز گریدای ایرانیان ما. بشه دویم جه شهر زور شهر بازار و قره داخ گریدای عثمانیان ما. پنگاوا گریدانا بصفویان ره. دما صفویان بلفبازی لشگری نکارن میرنشینا اردلان تیک ببن و سروریا هیلوخان بگرن دست خواه. بری خودان ریباز نرم و دیپلماسی. هن به هن هجمارک جنافدار و پیشنگ اردلانیان بر به اصفهان و کشاندن و خستن بن باندورا خواه. د سردما شاه عباس صفوی ده میرخان احمد خان د سالا 1024 1025 زاینه میرنشینا اردلان سرخوبونا خوون داکر و کد بن مرجو فرمان شاهانی ده. پرگالا میرنشینه به پیوان صفویان هاترادان. مینا فرس کرنا مذهب شیعتی و هفجود کرنا به صفوی و قزل باشان ره. دما دسلاداریا صفویان بر به پفچون و ناکوکی نهندوری وچو و تفلیه وی پیدا بون عثمانیان در فتا ایرش کرنا سر میرنشینا اردلان گونجاو دیدن و د سالا 1629 زاین ده باجار شارزور میریوان و حمدان خستن دست خواه و داگر کرن. پشتی مرنا میرخان احمد خان بریارا شاه صفی الدین سلیمان جبو میر علم الدین کوری خان احمد هات درخستن و بو میر میرنشینا اردلان. هر وصاجی جبو و گوهاستنا ناوندا میرنشین جکلها حسن بربسنه و هات گوهرین. بوی رنگی میرنشینا اردلان بسر حکمداریا آلا ایرانیه و هات گریدان تا وکی داویا تمن میرنشینا اردلان لسر دست قاجاریان. پشتی مرنا خسرو خان و هاتنا کوریوی رضا قلی خان. گلک تفریحوی و شر دنا برا مالبات و میرکان درکتن. جارا داوی میرنشینا اردلان کتا پرسنگا ایریشا ناصر الدین شاه قاجاری ده. بجنگ کمزن و برفره. د سالا 1869 ده روپلا اردلانیان هات پیچان و چرا میرنشینه و میری.